Silav zarokên xweşik û delal, hûn bi xêr hatin xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe mijara xeleka îro jî wê li ser tiştekî pir xweş be. Me werin cem zaroka min ji we re bêjin û ger hûn darekê biçênin gelo hûn ê wê navê wê darê çi be û hûn dixwazin ew dar jî çi derkeve. Aniha me werin cem zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bar ve par vekin. Ka em herin cem zaroka. Cilê çi xweş bin loxe zehrî kiriya. Nav te çi ye? Aynur. Aynur, çi navekî xweş ser de ye na? Aynur tu wateya navê xwe zanê? Aynur Delîl Elî. Na yanî wateya mehna navê te tu nizanê? Nizanê. Mana navê xwe mesela nihakê navek heye. Em bêjin va stêr ne yanî va stêrka. Manayê wilo ye. Ama ka navê te tu zanê manayê yan na? Nizanê. Kî ev nav te kir? Xalkam. Xaltîka te. Vê carê çû bije xaltîka xwe çi wateya wê na? Tu careke dî ji me re bêjî. Nexwe ka nihakê ji me re bêje temenê te çi qas e? 11. 11 sal. Tu çi dibistanê? Hinekî jê hatî yan gelekî? Gelekî. Çi qasî gelekî? Gelekî gelekî. Gelek. Her bijî ji te re. Werin cem vê keçika xweşik. Çekê jî pir xweşik in. Fîstanê wê kî ji te re anî? Camiz min re anî. Ca te ji te re anî. Navê xwe ji me re bêje. Lo. Darîn. Darîn. Darîn tu jî wateya navê xwe kê Aynur nizanê? Na. Nizanê. De tu jî me re bipirse piştre na? Gerek em hemû wateya navê xwe zanîbin. Tamam? Ê ka ji me re bêje temenê te çi qas ê? Temenê min 12. 12 salê tu bi salekê ji Aynur mestirî na? Tamam tu jî çi dibistanê? Jêhatî yan na? Berê. Tu qasî jêhatî? Yani adî gelek. Adî gelekî wele gelekî gelekî. Gelekî. Gelekî her bijî ji te re. Werin cem te. Ka tu ji me re bêje nav te çi ye lo? Mustafa. Mustafa, Mustafa çend salî? 11 ev ketimi 11 di. Ev isbuek ê rojbûna te pîroz be. Ka ji re bêjin rojbûnayê pîroz be. Lê? Her bijî. Tu bûyî 11 salî nexwe na? Ma çi qas tu bê 12? Ma cam zane. Îca tu nizanî salek kêm isbuek na? Tamam her bijî tu çi dibistanê? Tu jî jêhatî ya na? Çi qasî jêhatî? Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Gelekî gelekî. Tu kîjan beşî de gelekî jêhatî jê hez dikî? Gelekî de zimane. Zimana tîpa zane ka ji mir tîpa bêj. A B C Ç D E I F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z. Her bijî ji te re. Zanê tîpê Kurdî çiqas ne? E. Çiqas? 31 in. Kiro çiqas jê hatî ne hevalê me. Her bijî ka çapeke jê didin dê. Tamam. Kam herin cem hevalê te niha. Dê kurkê xweşik navê te çi ye? Yusuf. Yusuf. Yusuf çend salî? Neh. Neh salî. Tu çi dibistanê? E. Defa çend ay? A çar. Ya çar ay. Tu jî jêhatî wek hevalê xwe yan na? Berê. Jêhatî? He. Tu eke Mistefa hej ziman dike yan tu hej beşekê dî dikê? Em jî ziman. Tu jî ziman? Tu çi qasî jê hez dikî? Gelekî. Tu ji wê hez dikî, tu ji mamosta xwe jî hez dikî? He. Mamosta tê ziman navê çi ye? Mamosta tenê tê cem me bes ahîne navê. Ha, tu jê hez dikî? Ew jî ji te hez dike? He. Tamam her bijî. Nexwe ka ji te re bêjim Yusuf. Me got wexta meselen mijara me ser çi ye? Ger zarok herin darekê biçênin ew dar meselen wê dara çi bê? Dixwaze dara çi biçêne got çêbû. Çi tê rê derkevin? Wek dara tûta û sêva. Wek tûta û sêva û loê. Dixwaze dara tûka û sêva ji te derkevin. Ji we hez dike? Ê çima bizzat ew çima ne tiştekî dî? Ji ber tu ji we hez dikî? Ê ew dar meselen tê çilo hejê hebê? Dibê mero deynî cê paqij û mero av bidê û mero lê qate bi gelekî jî. Lê min qate bê tamam. Tu Mistefa? Ka bide Mistefa. Tu dixwazî dara çi derkeve gote çanda? Dara zeytûna. Dara zeytûna cê hez dike qey? Tu çawa hêjê hebî ew dara zeytûna? Tê paqij tê paqij biçîne. Tê lêm qate bi, her sibeh tê av bide, tê dorayê paqij ke. Ê. Dara zeytûna gelek av jêr navê barûna. Ger gelek av jî bide ne baş derdikeve. Wexta ava baranê tê baştir e jêre ne? Tamam. Naxwe tu ji zeytûna hez dike? Tu ji kîjan zeytûna girkî hez dike? Ez ê reş. Ê reş tamam. Her bijî ji te re. Em werin cem te. Aynur, ka tu ji me re bêje nefsa pirsê ji te re jî. Dara pirtiqala. Ê, dara pirtiqala tenê yan tiştekî dî Û dara sêva. Dara pirtiqala sêva. Ji we hez dike? E. Tu ji kîjanê gelekî gelekî hez dike nava de? Pirtiqal. Pirtiqal. Tu yê biçûçik hez dike yan yê mezin? Çûçik mezin adî wek hev. Wek hev in ji we hez dikî tamam. Ê ma hevalên min hake gotin gerek em cihekî paqij biçênin em hej wiha bin. Te jî wek wa bikî yan meselen tu çi dibêjî? Wek wa bêjim. Wek wa bêjî. Ê ka tu jî ji me re bêje. Mero dayî cihekî paqij û mero lê miqate be û mero avê lêkê. Erê. Wê her bi her mezin bibe. Çi jî bes. Ha. Tamam. Em werin cem te darî. Ka tu ji me re bêje. Ez ji dara tirî û a tûta dikim ez jî. Ya tirî û tûta ez jî pir hez ji derya dikim. Tamam tê çawa hejê hebe wilo? Ha em ê wê têxin binê erdê de dûra me av bidin û wê bi her her mezin bibe wê tiriyê me jî lê kevin. Wê tiriyê me jî pê kevin. Tiştekî dî jî diya tiriya re heye ne? Pelê wê nake. Heta em jê dikim çê dikin pir xweş derdikevin ne? Ê tamam darî ger ev dar çêbû mesela em bêjin navekî lêke tê çi navî lêkê? Navekî lêke wala nizanim. Nizanê çima? Navekî tu jê hez dikê tu lêkê mesela. Navekî mesela dara min. Dara min? Tamam. Ê çima dara min? Den navê nakê den dara darî ne? Me ser den darî ne xwe min navê bixina darî. Wê baş be. Ji ber ku ez lê xwe qate me û meroyê parêze û ji ber lê. Ji ber ku dara tê ne? Ya te tenê jê hez dikî tamam. Û te Aynur? Û êm jî ez lê qate me. Erê te navê bixe çi? Seke çi navê lê? Çi navê lê? Ji xwe re bifikira. Min jî ji xwe re bifikirin. Navekî cê hez dikî kîjan gelek nav. Yan hineke ji wa hez dike mesela tu dênê ya xwişka te navê nake yan dayika te navê ne? Dê Bam sekinî. Leyla. Leyla tamam. Te navê bixê Leyla? Carê jêr bijî Leyla kam jî ne? Tamam. Ê te çima navê bixê Leyla? Kêfa min ji bîr nake. Kêfa te jê re tê. Çima te navê xwe nexiste Leyla? Nexist. Tamam. Herî bijî ji te re. Te Mistefa. Te navê dara xwe xê çi? Xwe navê dara dara zeytûnayê lê navkî. Ê navkî û lo navkî cê hez dike gelekî gelekî. Ew qasî difikirê de kam navê te bibîndê? Yusuf tu jî bifikire. Nego zor cem te lo bisekine weke Mustafa. Delal. Te navê bixê Delal? Çima? Ji ber Delal e dara te. Çima te nav ev nav bizat? Çima? Ji ber Delalî. Ji ber Delalî ye. Tamam, her bijî ji te re. Em werin cem te. Ê min zê navê wî bikim Hemed. Hemed, çima Hemed? Lay apê min biçûçik ca navê min Hemed e. Ha, tu jê hez dike lay apê te? Temenî çi qas e? Wextî têkev salkî de. Tamam. Jê hatiye? Kî? Hemed. Dimeşe yan hê nemeşaye? Na hê nemeşaye. Sersalê wê ye elmîlada yê çi. Ha, tamam. Ê alîkariyayî nake ji bo bimeşe hêdî hêdî? Berê. Tamam nax. Tam ji xwe lîstikekê bileyzin. Tamam? Ez ê ji we re baçîka înim. Ev çend çêbûn? Ev sê ne? Ez ê êdî jî bînim. Mêlvir jî digoyn wisa înin. Tamam. Zanî lîstika me çawa ye? Ez ên ha kêfa dên cem wan im. A hinekê dî jî divan. Hep ez çarê dî bên. Ew çi reng û çi reng in? Keşke pembaye. Ê? Zer. Lavaya keskê Fatiha û ev portakal. Kazim. Ma zehrîna. Erê me yeke dî jî en ji bo weke pêşbirkê çêk. Ka bisekin. Ka me cem te ve dest pê kin. Hadena Mustafa, tamam. Ev jî li vir û ev jî li vir. Ka ev jî li vir. Nizanim lîstika min çawa be. Vî rengê va ne weke hev in. Tamam şina. İşte ya te. Ev jî ya te na. Ka vî rengê bihur. Ha wilo çê. Ger min gote we dênin ser zer, na? Ger we danî ser zer hûn ê bixesin. Gerek hûn dên ser rengekî dî, na? Ger we mesela rengê min gote we danî ser wî rengî hûn ê bixesin. Mes gerek hûn şê xwe baş vekin. Eywa işte dênin ser yek kes. Tamam. Ev nakê zehrî ji xwe kes û zer. Çilona? Ev jî ma her du zehrî. Zehriyê vekirî. Tamam. Em bêjin zehriyê vekirî. İşte ya te jî. Hmm, kesk. Na na dêne serê hew serê bihêle. Tamam. Zer. Tamam. Distê xwe de bihêl ahwlo dêne serê. Tamam. Zehrî. Xesirî. Kawer dora te darî. İşte. Zehriye vekirî. Zer. Hmm, kesk. Zehriye vekirî. Kesk. Zer. Kesk. Zehrî. Zehrî. Zehriyê vekirî. Kesk. Kesk. Zer. Ho ho. Ka ka hûn bêjin. Ka hûn ji we re bêjin belkî bixesirin. Kesk. Kesk. Zer. Zehrî. Zehrî. Zehriyê vekirî. Zer. Zer. Kesk. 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 Zehriyê vekirî. Zehrî. Kesk. Şîn. Şînîna. Zer. Zehriyê vekirî. Kesk. Te, te danî ser kes dûre te guher. Belê. Xesirîne kabû dorata. Kam mezin tê ser keve yan jî darî. Dê. Zehrî. Zer. Zehriyê vekirî. Kesk. Zehrî. Zehrî. Zer. Kesk. Zehrî. Zehriyê vekirî. Wa mezin ji ber ez baş wa nabîn mezin kî dixesirî tamam. Zer. Kesk. Darî. Kî bi ser ket li vir? Yusuf. Kaçım xwe kir dindê? Hey bijî. Ev lîstik çawa ye? Gerekî baş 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 lê guhdar kir. Darîn giha me re dawiyê jî her bijî jê re. Kavdeme. Tê? Spas. Ya te jî. Em vegerin. Ez pirseke dî ji we bikim. Ger ev dara me tewra. Ger dara me çand hêdî hêdî mezin bûna û hineka çû xira kir. Te aciz bê an na? Berê. Tê çi bikî wî wextî? Çi bikim? Tê çi bikî yani tê çi ji wa hineka bikî? Sen xweşka tê biçûçik çû ax gelek li bin wî hev xist yan şikandina. Ê karê çi bêjî te? Ez ez karim dîsa wilo çêkim û çêkim û zavêlek wê ser mezin. Wê dîsa mezin bine ama tê çi bêjî xwişka xwe li vê derê? Gerek tişta xira nekê ne? Jirbet bes xira ki û wilo wilo. Wilo wilo tamam her bijî ji te re. Ti darî ger te çêkir û hatin xirakirin. Ew daşker. Ez ê pir aciz bibim û ez ê dîsa ez ê ez ê biçîne û ê dîsa çê bibe. Û hew ne? Tamam her bijî ji te re. Mustafa. Ka tu ji me re bêje. Xera kirin. Ez ê bêjim dê û bavê xwe ez gelkî aciz bim. Te gelkî aciz bi ê? Ne, û ez ew kesê xera kiriye ez bê çima wilo kir carek di bes xera bikin. Ê ji war bêjî çima wilo kir jî? Tamam her bijî ji te re. Kerem Yusuf. Tamam hatin cem te Yusuf. Go xera kirin ê go xera kir divê merov xweşikayî carkî ji wan bêje bê carkî di li bes xera bikin û cadûrê ev ê dîsa çêkin wê pir mezin bibe. Wê pir mezin bibe ne? Tamam. Ez ê pirseke dî biçekî dûr ji we bikim, dûrî şînatî. Ew jî ser lawirayê. Ger niha ke we xwest lawirek biştexilî. Gelo wê kîjan lawir bû hûn zanin? Tevî jî dixwaze kîjan lawir biştexilî? Bexbexa ana tiştexilî. Ez zanim bes ino tu bixwazî bi lawirek biştexilê mesela. Ino tu jê hez bikê tu bihêlê biştexilê. Ez pisîka. Tu ji pisîka hez dikê. Tamam. Dixwazê pisîk biştexilê yanî. Ilo biaxivê bi te re. Ez hez wa dikim. Û hew. Tu ji kîjan pisîka gelkî hez dikê? Hinek pisîk hene û lew pirça we gelek in û mezin in piçkî û lewnê wan jî xweşik in. Û rengê wan jî xweşik e. Ê tu ji pisîkê spî hez dikî yan jî rengekî dî? Yan wilo zer û spî nav hev de ne hinek na gelek hene. Hinek hene wilo wilo ne spiyê spîn wilo lewnekî din e ez hez wan nakim. Tu ji we hez dikî? Ê niha kê mesela got tu di kolanekê de meşiyayî û te dît hinek bela xwe pisîkekê dixin. Tê çi bike? Tê her me alîkariya pisîka xwe bike. Tê alîkariyayê bike na her bijî ji te re. Tu Aynur dixwaze kîjan lawir biştexilê geştexilî? Em jî pisîk. Tu jî pisîk. Em hemû ji pisîka hez dikin na? Tamam. Ê tu ji kîjan pisîkê weke darîn hakî got gelekî hez dike? A herî spî. Ya got gelekî spî bê. Li weke berfê na? Tu jî weke darîn kî wexta te dît hinek pisîkê bela xwe lê dixin? Ez ê her wek wê bikim. Te wek wê çi bikî? Ez ê alîkariyayê bikim, zaliyê bikim. Erê û me bêjim wa zarokê ku bela xwe lê dixin. Ez bi bela. Nabe na? Tamam, her bijî. Ka ê te? Em kî em gelekî ji heywana re tê. Ê ez anim ji heywana re tê ji lawira kîjan lawir dixwaze bişk axivê? Em kêfa min ji kevogar tê. Dixwaze kevok biaxivin? Tamam her bijî ji te re. Tu Yusuf? Kûçikê zozalî. Aw qey tu ra natirsî. Yê zozanî jî ew ê pir har. Tamam ê got hatin te tê çi bike vêcî axaftina wa jî nema fêdê li te dike ha. Tamam tu ra hez dike? Kîjanî gelkî hez dike rengê wa? Ewlo lewlê wafidî û spî. Tamam her bijî te karî dînî. Nexwe min zanim çi bû li vê derê. Em gihane ku derê? Em gihane dawiya xeleka xwe ne? Me çi bikin? Hûn zanin? Hûn zanin yan na? Çi ye? Me çi bikin? Ka bêja? Me zaroka re me silavê xwe. Aha me ji zaroka re bijim bayne me xatirê xwe ji xwast. Tamam. Karê dînî. Belê zarokên xweşik û delal îro jî min digihine dawiya xeleka xwe, henî bi xelekeke nû min bi xêr û xweşî de. Ka ji we re bijim bay bê. Bay.